Tevî derketina bi dehê hezaran ji derbiderên Ereb yên ku ji Idlibê berê xwe dabûn Efrîna Rojavayê Kurdistanê, lê hîn jî proseya guhertina demografiya wê li dar e û derdora nîv milyon Ereb li şûna Kurdên resen de mane û rêjeya Kurdan bi tenê 34% maye. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di nûtirîn raporta xwe de li ser amarên fermî yên bicîkirina Ereban û rêjeya Kurdan li herêma Çiyayê Kurmênc rawestiyaye û ragihandiye ku rêjeya Kurdên ku li Efrînê ta çileya îsal wate heyva yekê mane bi tenê 34.8 maye ku berî niha rêjeya Kurdan 97% bû. Li hember de rêjeya Erebên ku hatine bicîkirin 65.20 ye. Rêxistinê nexşeya bicîkirina wan Ereban li ser navenda bajêr û heft navçeyên wê eşkere kiriye û wiha dest pê kiriye. Li navçeya Şera ji şêniyên resen 32,500 mane. Li hember de 64,700 hatine derxistin. Navçeya Bilbilê 29,400 tê de mane. Li hember de 51,500 hatine koçberkirin û derxistin. Navçeya Raco ji şêniyên resen 36,400 tê de mane. Li hember de 43,300 hatine derxistin. Li navçeya Mabata jî guhertina demografî ne gelekî cuda ye ku 38,500 ji Kurdan tê de mane, li hember de 46,600 hatine derxistin. Li navçeya Şiyê jî 17,700 Kurd tê de mane. Li hember wê rêjeyê jî 26,000 ji Kurdên resen hatine derxistin. Li navçeya Cindirêsê 43,000 ji xelkê resen tê de mane. Li hember de 61,500 hatine derxistin. Li navçeya Şêrawa jî 47,500 Kurd tê de mane. Li hember wê rêjeyê 71,600 hatine derxistin. Navenda bajarê Efrînê ku rêjeya herî mezin e, şêniyên resen 53,300 tê de mane. Li hember wê rêjeyê jî 110,900 kes jê hatine derxistin. Bi vê yekê li gorî rêxistinê ku Kurdên li ser xaka xwe mane bi tenê 298,700 Kurd in. Li hember wê rêjeyê jî 458,100 Ereb hatine bicîkirin. Rêjeya Kurdên Efrînê derdora 1 milyon kes bû. Ji 360 gundan û heft navçeyan serbarê navenda bajêr bi tenê 12 gund li Şêrawa di bin destê rejîmê de mane û xelkê wê bi fermî tê de dijîn. Lê ji wê rêjeyê yên ku di bin destê grûpên çekdar de mane, ji ber şer û binpêkirinên ku êdî rojane têne encamdan, piraniya xelkê wê jê derketine û berê xwe dane Helebê û Şehbayê û yên li kampan de ku niha tê de dijîn wekû dî li cem PYD mane, nikarin tu biryaran ji vegera Efrînê yan jî çûna Helebê bidin. Li hember wê yekî jî grûpên çekdar bi sedê hezaran ji Ereban di herêmê de bi cî kirin û hîn jî proseya guhertina demografî berdewam e.